Şandina patrola herêmê li rêka boriyan li gorî nûtirîn raporta Wezareta Samanên Sirûştî bû nizimtirîn ast di heyama çar mehên derbasbûyî de daketiye. Wezareta Samanên Sirûştî ya herêmê amara şandina patrola herêmê bo meha Temûzê belave kir û li gorî raportê bi tenê li rêka bendera Ceyhana Tirkiye zêdetir 14 milyon bermîlên patrolê şandîne ku koma rojane zêdetir ji 457 hezar bermîl in. Wekû Wezareta Samanên Sirûştî dibêjtin, meha Temûza derbasbûyî li rêka boriyan zêdetir ji 461 milyon dolarên petrolê firotîne. Lê piştî derkirina xercî û heqdestê kompaniyan dihate wê zêdetir ji 389 milyon dolaran. Amaje pêk ji kir, bermîlê petrolê bi 32 dolaran firotiye. Hevdem ew dahatê samanên sirûştî belavekirî 40 milyon dolar kêmtir e ji wî qasê parê ku hikûmetê bo damîkirina mûçeyê fermanberan pêtiviye li gorî sîstemê helgirtina mûçeyê, çunku hikûmet mehane pêtivî bi 430 milyon dolar e bo mûçeyê fermanberan. Ev jî demekî de di meha Huzeyranê de 15 milyon bermîlên petrolê li rêka boriyan şandîne ku dahatê wê 561 milyon dolar bûn. Di meha Eyarê de jî 15 milyon û 904 hezar bermîl li rêka boriyan şandîne ku dahatê wê 390 milyon dolar bûn. Li gel wê yekê de Wezareta Samanên Sirûştî mehane raporta xwe li ser dahatê petrolê berava dike. Lê beşeka zava endamên Parlemanê Kurdistanê û medyakar û rêkxirawên civaka sivîl berdewam in û heyama çend sal in rexnê li hikûmeta herêmê digirin li ser wê yekê ku dahatê petrolê şefaf nîne û dahatê berhemînana petrolê û firotina petrolê li rêka tenkaran û çaniya wergirtina şîrîniyên girêbestên petrolê ron û eşkera nînin û dateyên Wezareta Samanên Sirûştî jî li ser firotina petrolê bi boriyan ji aliyê aliyê sêyem ve yan jî lijneyeka çavdêriya darayî û parlemanî cih negirtiye, bi tenê Wezareta Samanên Sirûştî haydar e.